Her du berbijêrên hilbijartina serokatiya Amerîka Hillary Clinton û Donald Trump cihekî taybet di pêşbeziya salane ya peykertaşiya kundiran di bin avê de girtin. Ku navê Hillary Clin Holary Clinton, ku navê Donald Trump jî kirin Donald Trump kin. Ev pêşbezî ku di nehê meha daha de çêbû li wîlayeta Florîda ya Amerîkî. Hunermendê Cana Vandler û keça xwe ya 13 salî xelata vê pêşbeziyê wergirtin. Ku berhema wan bi navê berbijêrên bê biryar bû. Her du berbijêr çêkiribûn Clinton û Trump. Hunermend ji her temenî beşdarî vê pêşbeziyê dibin ku 30 fîtan dikevin bin avê de û li wê de kundira dikolin û dikin peyker. Ev pêşbeziya hunera kundiran tê ji ber ku nêzîkî dema Halloween e roja taybet ji Amerîkiyan re ku tê naskirin bi roja tirsê û ya gelekî taybet kundir cihê xwe di vê rojê de digire ku li seranserî Amerîka hemû şêweyên hunerî tên xemilandin û wateyan dide xelkên wê. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.